Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê ku îro 121 sal bi ser derçûne yekem rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan li Qahîre derçûn her li Skype me mevendariya Mamosta Omer Koçerî Neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriya kiriye. Mamosta Omer dembaş. Dixwazim destpêkê de tronahiyê bixe ser dîroka rojnamegeriya Kurdî, qonaxên ku tê re derbas bûne ji destpêka ku hatiye vekirin heta weke niha bes bi kurtî. Belê weke yanî min guh da raportên we bi rastî her sî jî raportên we nihêja bûn yanî li ser rewşa rojnamegeriya Kurdî bi şêweyek giştî yanî. Belê. Yanî wek em yanî ev em naxwazin dîsa em vegerênin ino kî Bi salê kurtî çêbû mamoste Omer weke Belê, ronahî belê. xistine keser. Tişta tişta herî giring ez karim bêjim di vê babetê de kak Delal ino yanî Mîr Midhet Abdulqadir Midhet Bedirxan yanî wextê ev rojnama Kurdistan çêkirî li Qahîra yanî got gotina gotina pêşgotina xwe ya ya ewil jimara yekê de got ez dixwazim ez miletê Kurd ez yanî binasim li ser hedarata ya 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 dinyayê ez dixwazim ez pêşketinekî têxim li ser mejiyê Kurdî warê ragihandin û îlamê de. Ev a muhim ev dabû pîşe xwe got tu mesleha min a bi şêweyekî şexsî tune ez vê karê he dikim ne ez dixwazim ez şohretê dixwazim ne ez dixwazim ez weke yanî navekî ji xwe re çêkim bê qeder me ez dixwazim ez nexweşiyê miletê xwe ez bidim pêş û zanîn. Baş e mamoste Omer, dixwazim bêhtir ji nêzîk ve behsa rewşa rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê bikin, di dema niha de ku Rojavayê Kurdistanê di rewşeke hestiyar de derbas dibe. Rojnamegeriya Kurdî kariye wê rewşa hestiyar weke xuya, weke rastiya wê bigihênê aliyên navdewletî ango bi rengekî dî kariye xizmeteke bihêz ji bo vê rewşa hestiyar bike da ku bikaribe bêhtir mafê Kurdan werine bidestxistin û yan jî dest girêdayî ye. Belê yanî ez dikarim ji te re bêjim gotina te ya talî ez wergirim dest girêdaye yanî ew rojnamegeriya Kurdî ta astekî berfireh û mezin îro li Rojavayê Kurdistanê nînin yanî heta tê bira te yanî em li Şamê bûn yanî heta zehmetî hebû heta yanî tilabên camia biherin têkevin kulîca ragihandinê li Şamê ne heta vê taliyê va çend salê taliyê yanî ji xwe ji xwe îşkencî û nexweşî û û zulm û zordariya rejîma yanî Be'es û Esed bav û kur yanî li ser rojnamevanên Sûrî bi şêweyekî giştî bi rastî peyda dibû kak Zinar. Lê belê li ser rewşa rojnamegeriya Kurdî herî zehmet dibû. Tê bîra min yanî sala 1994 a me wextê kovara Ecrah derxist yanî û hinek kovarên jî derketin hemî qedexe bûn yanî. Em dihatin em dihatin yanî îstid'akirin li cem cîhatê emnî yanî her roj û gelek hevalên me ketin hefsa de ez xwe jî çar heyv û 27 roja ketim hefsê de ber vê ji ber mesela me tîbaeta karê ragihandinê dikir bi şêweyekî teban ne fermî û ne resmî yanî teban heta yanî her tişt qedexe bû. Fe yanî em nikarin bêjin yanî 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 çi kesî karê ragihandinê kirî di wî wehdî de heta vê taliyê yanî kêm kêm kurdê me hebûn ketibûn kulîja îlam de heta bikaribin şêweyekî professional şêweyekî akademî bikaribin karê xwe pêk bînin. Ne merce ku rejêma Esed bêguman bêguman dijmin bi tu awayekî rê nade kurdan de ku bigihine astekî bilind ji ragihandinê ango rojnamegeriya wan pêş bikeve. Aliyên kurdî di dema ku hatine damezrandin heta weke îro çi giringî dane biwarê rojnamegeriyê? Yanî aliyê kurdî Zinar can, aliyê kurdî jî yanî tu ew yanî dezgehên me yî rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê tune bûn yanî serbixwe bûn heta em bêjin wela yanî ta yanî ta yanî cihetekî mezin heta bikaribin tiştekî pêk bînin di warê ragihandinê de yanî hemî ragihandina me ya îro me em dibînin yanî heta niha jî bi rastî bi şêweyek giştî ragihandinekî hizbayetî ye yanî her yanî hizbên me hebûn her hizbekî yanî ew cerîda xwe derdixist her hizbekî vê talî teban piştî 2011 pişkî ew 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 lapê rijêmê sist bûn. Lê gelek gelek ew derketin, cerîde derketin, mecele derketin, hinek ew radyoya FM derketin, bes hemî jî yanî girêdayî bûn bi temwîla ji munezematê dwelî dihatin derheqa wa de yanî gelek ji wan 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 radyohay FM wan sekinîn, gelek dezgehên ragihandinê sekinîn li ber temwîl salekî dua berdewam dikir û sekiniya yanî ew jî armanc li wa hebûn heta heta hedekî ew armancê xwe pêk tanîn û ew dema xwe ser wan sekinandin. Bi awayî yanî madem tu ew dezgehên mezin tu ew muesesatê îlamî yanî herî bilind tune tu ew dema maliya ecêb tune li ser yanî asta yanî ragihandina Rojavayê Kurdistanê her ê wê bimîne lawaz her wê bimîne zeîf her yanî her cerîdekî her Baş e mamoste Omar, ragihandina kurdî. Wê xidmeta hizba xwe bike. Mamoste Omar, ragihandina kurdî azad e yan sinûrdar e? Yanî bê yanî azad yanî yanî bê guman em nikarin bêjin illa ragihandina kurdî îro li Rojavayê Kurdistanê sinordar e. Yanî sinordar e ji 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 qîbelê heta niha sultayê dera zatiya niha sultat emir waqeya niha yanî bi kar tîne Rojavayê Kurdistanê. Û yanî fe ji vê awayî em bêjin azad e me'at û dibê em bêjin yanî yanî rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê gelkî li pêş ketine. Baş e, li Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser ew sinûrdar kiriye. Aliyên kurdî yên din, tevaya aliyan xwedan ragihandkar in, medyakar in, ziman hal in. Ew heta çi radeyekê azad in yan jî ew jî sinûrdar in? Yanî Zinar can, ma ma mesela niha ez rojnamevanê partiya xwe me mesela. Yanî ez ê sinûrdar bim, ez ê bêguman sinûrdar bim. Ez nikarim azad bim ta lama ez kar dikim dezgeheke de mueseseke a hizbî Ev muesesa hizbî li min re qe'dekî daniye û çênavê ez vê gotinê bijim, çênavê ez vê gotinê bijim, çênavê ev gotar bê. Carna mumkin e navek du, sê, çar hebin, ev navê he wela li ser me dijî me diştexilin. Yanî ev ev karê yanî ragihandina Rojavê Kurdistanê ya yanî nêzîkî nêzî ew bin bandora yanî partiyê xwe de, bin bandora va muesesatê herî hizbî de bêguman wê wê sinordar bê. Mustehîl e tu bikaribe tu bikaribe azadbûnê dan li ser rolê li ser vê mesela he û yê rojnamevan kurê vê muesese heye, kurê vê dezgeha heye. Baş e mamoste Emer, ew ragihandina sinordar ya Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hemû aliya ve çi ziyan bi doza kurdî gihandiye? Taze taze min pirs gul negiha min deng Ew ragihandina sinordar ya tevaya aliyên Rojavayê Kurdistanê li hundir û li ji derve çi ziyan bi doza kurdî gihandiye? Yanî yanî em heta bikaribin em doza kurdî li pêş bêxin, heta em bikarin gotina kurdî li pêş bêxin, em hewce in dezgehên mezin in, muesesatin îlamî mezin in, muesesatin serokbixwe bin. Em hemî evê kar dikin muesesatê xwe yê hizbî de em bikaribin yanî xizmeta wê muesesehe jî bikin. Teban yanî çêkirina dezgehekî wisa mezin û bi serbixwe bi rastî îmkaniyatên mezin jî divê nizar can xwe ji vî awayî ez wisa nabînim li rojên paşerojên bê nêzîk de em ê bikaribin qebzenin yanî herî bilind em ê bajon di warê ragihandina kurdî ya teban hema her gotina min û her ştexeliya min li ser ragihandina Rojavayê Kurdistanê ye em ê bikaribin li pêş bêxin bi rastî ji ber ino gelek Gelek yanî de'm divê, de'ma malî ecêb divê, tu zanî te karê karê elam dikê çiqasê yanî divê ev dezgehên yê serbixwe bê xastin, divê tu de'mek malî bidî û tu li pera mesela pera tu nepirsê. Em wez'ê kurdî û haliyen bi rastî gelekî di vê meselehe de kar nake û ji vê awayî em dibînin em ê nikaribin gotina Baş e mamoste aliyên aliyên kurdî. Qerara yanî navdewletî. Belê. Aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ti projeyên bi vî rengî weke ku te behs kir li cem we hene, darêştîne, pêşkêş kirine yan jî hatiye jibîrkirin? Bi Xwedê yanî ez dibêjim ew îrada yanî em li ser bisekinin û tiştekî wisanî programen cihaz kirine û li pêşiya gotin ew li hêviya yanî dezgehna ne hêviya munezematên navdewletî ne heta yanî de'ma wa bikin û yanî zehmet e meselen vê sibê jî li ser yanî radyoya Rêbaz News ez wilo ştexilîm min got ino yanî heta lûbê kurdî ev têrên gewîn kurdê li Ewropa wan jî yanî divê em silaha xemê naxwin em nizan ne yanî tevgera me ya siyasî muqasir e di vê meseleha de em nizan ne yanî em em ev kesê karê ragihandinê dikin em muqasir in em deriya naxin yanî heseb ez fêm dikim ino li gelê ciya. Yanî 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 wextê deh xort xwe bidine hev dikarin tiştekî baş derxin. Bes mesela eno mewdû niha negirêde eno wela em ê çar malpera çêkin yanî ew mîdya sê sosyal mîdya ew fedayatê televîzyonî ê mezin yê 24 saet divê bên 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 wergerkirin ev hemî jî yanî bi rastî em hewce ne heta ev meseleyê pêk bên em hewceyî yanî reesmal kurdî yanî pera birjênê û bê sînor heta em bikaribin ragihandina kurdî em bikaribin li pêş bixin paşerojên bê de. Baş e, ev ev qajir divê heta ku were pêşxistin mamosta Emer û kete daxuya kirin. Baş e kengî ew rojnamegerî û ragihandin wê azad bê wê bê sinûr bê. Wê çi demekî de bê ango çi qûnaxekê de. Em ev hemî em rojnamevanên ê têkilî muessesatê nêzîkî hizbayetiya kurdî, tevgera siyasî kurdî em hemî bi şêweyek giştî yanî bi ser hev em ê nikaribin gavekî tenê bajon derheqa wek niha tu kerem dikê tu dixwazî bigihê vê vê astê em bikaribin derheqa yanî rojnamegeriya kurdî azad. Rojnamegeriya kurdî azad meselen ez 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 her tiştî bêjim û bê ez bitirsim. Ev niha bi rastî ev zihnî, ev eqliya niha ya tu lê dipirsî û ez lê dipirsim, em dixwazin bigihên wê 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 qonaxê. Di rojên niha de ez zehmet dibînim yanî ji wê yekê ew rojnamegeriya azad ya em behsê dikin yanî hebekî wek xewnekî ne nêzîk e pêk bê. Gelek spas ji bo mamosta Emar Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê ku di rêzkayê ve li gel min bû. Gelek spas mamosta.